Silav hevalno, hêvîdarim hûn baş bin. Niha ez li dewleta Ekwador im, li bajarê Quito me. Ez ê bi vê basê biçim bajarê Tulcan. Ev bajar li ser sînor e bi dewleta Kolombiya re. Sibê ez ê herim dewleta Kolombiya. Ji bajarê Quito heta bajarê Tulcan ya li ser sînor bi Kolombiya re derdora pênc demjimêran didome. Duh şev ez gihiştim bajarê Tulcan. Beriya ez derbasî dewleta Kolombiya bibim, ez dixwazim hin cihên bi nav û deng li Tulcan şanî we bikim. Ev jî bazara Mercado Plaza Central e. Li vê derê mirov dikare fêkî û xudra bibîne ango mêwe û sebze. Vexwarinên bi çêj û ciyawaz. Û xwarinên mîna seco de pollo. Gava min ji xelkên Tulkan pirsî, Gelo cihê xweş li Tulkan li ku derê ye? Ji min gotin, Ev der e. Min got qey ev der bexçe ye ango parkek e, darên xweşik lê hene, lê ev der goristan e ango cihên miriyan tê veçêrin. Piştî me hinek ji bajarê Tulkan dît niha em ê herin Kolombiya bajarê Ipiales. Hevalno, niha ez li ser sînor im di navbera Kolombiya û Ekwador. Li pişt min jî arma Kolombiya. Ez ê niha derbasî Kolombiya bibim û ez ji Ekwador derketim. Wekû şîn jî hûn dibînin li pişt min Ekwador ka em biçin Kolombiya. Hola, buenas. ¿Por dónde viaja? Bienvenido a Colombia.